Dem baş guhdarên ezîz, ez Munîr Enterat Şahpasnî, ev gund jê re dibêjin Şenyor. 12 kîlometr dûrî bajarê Qiziltepeyê û 12 kîlometr dûrî Dirbêsiya Rojavayê bi Dirbêsiya Bakur a biçûk tê naskirin. Ev gund bi destê kalkê me Hecî Salih hatiye avakirin, bi destê eşîra Şahpasna bi zarokê Hecî Salih. Ev gund jiyana me li ser çandiniyê û hesinkariyê û tîcaretê em jiyana xwe berdewam dikin. Li vî gundî jî em giş bira ne, giş birayê hev in û bi destê bapîrê me hatiye avakirin. Ev jî bajarê Qiziltepeyê ji vir dixuyayê û li paş sînor jî Dirbêsiya Rojava tê xuyakirin. Hûn bimînin di kêf û xweşiyê de.